Zarokên hêja, guhdarvanên ezîz, em ê îro ji we re behsî çîrokekê bikin. Ev çîroka di daristanekî de çêbûbû di navberî şêr û rûviyakî de bû. Şêr gelek salên xwe paşahê wî daristanê bû, êdî pîr bûbû û rûvî jî rûviyakî hîlebaz, jêhatî, gelek xwedan tecîrbe bû. Şêr rojekê ji rojên biharê derdikeve ber beroşkê û xwe dide tavê. Tava biharê gelek xweş e, nerm e ku canê mirovan wanî xweş û geş dike. Êdî pîr bûye, bi ser halê xwe de mijûl bûye şêr. Rûvî ji wê de tê. Rûvî ji wê de tê dibêje, Siba te bi xêr, roj baş, şêrê min, padîşahê min tu çawa yî? Şêr li rûvî dinêrê û dibêje, Siba te jî bi xêr be, roja te jî baş be. Rûvî li derdora wî dinêrê, dinêrê zarok çêlkên wî xuya nakin. Dibêje, Padîşahê min ka ez hîro çêlikên te, zarokên te li derdorê te nabînim, ev kuva çûne? Şêr li rûvî dizivirê û jê re dibêje, Wela hîro destûr ji min xwestin û berî xwe dane deştê ku em ê herin nêçîrekê ji bo em jî tecîrbakê ji vî jiyanê bigirin. Ku em êdî em jî dest bi karê xwe bikin em nikanin her tim pala xwe bi te din û tu ji me re nêçîrê bînî. Rûvî di dev şêr de dibê wax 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 wax. Şêr lê dizîvire û dinêre dibê Rûvî çi te hat? Rûvî dibêje dibê padîşahê min çêlikê min jî zarokê min jî hîro destûr ji min xwestine û çûne deştê ez tirsim Zarokê min û teva li hev rast bên û hev parçe parçe bikin. Şêrwanî lê dinêrê û dizîvirê li rûvî re dibêje, Wey rûvî! Ez bi va derd û kulên xwe û bi va pîratiya xwe nemirim, ez ê bi va gotinê tê te bimirim. Vê çawa zarokên te zarokên parçe parçe bikin ez bes bizanibim. Ev çîroka me hîro bû, em hêvî dikin. Bi dilê we bê silav û rêz hûn xêr û xweşî de bimînin.